Koçber bibî. Jiyana nexweş û zehmetiya koçberiyê bibînî, bijî, lê bixwînî, derbasî zanîngehê bibî, hesab bikin ji xwe re temaşevanên hêja. Di xwendina xwe de yekem derkevî, hûn dizanin ev tiştekî gelekî mezin e. Ez ê ji we re behsa du gêncan bikim. Du ciwanan, Yasemîn Mihemed Hesen û Seed Fehed Elî ji xwe re bibînin. Li Zanîngeha Duhokê Yasemîn yekem û Seed jî duyem derketin. Zanistên siyasî temam kirin. 13 meha derbasbûyî merasîma derçûna 3547 xwendekarên Zanîngeha Duhokê bi rêve çû. Yanî nêzîkî 4 hezarî. Di nava wan xwendekaran de hejmareke mezin ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê jî hebûn. Ew her du xwendekarên serkeftî li gel malbatên xwe sala 2013 hatin li kampa Faydê li Duhokê bi cî bûn. Yasemîn xelka Dêrîkê ye, Seed jî ji Qamişlo ye. Niha bi awayekî zindî li gel min in. Her du jî bi xêr hatin. Yasemîn û Seed, hêvî dikim hûn baş bin. Çawa ne hûn û berê her tiştî? Xêrem dar bî spas. Aha. Yasemîn min xwest ez vê bizanim. Min xwest pirsê destpêkê ji te bipirsim. Te çawa dikaribû yekem derkevî Yasemîn? Dizanim jiyana koçberiyê gelekî zehmet e. Te çi kir heta ku te li zanîngehê di zanistên siyasî de bibî yekem? Belê dem baş mamosta. Rastî heta tu bibî kesekî yekem di nav zankoyekî de gelek zehmetî heye bêguman çi tişt bê zehmetî derbas nabe. Bi taybet eger te bivê tu bibî kesekî serkeftî ez dibêjim çi serkeftin bê astengî û bê zehmetî nînin. Heger serkeftinek bê zehmetî hebe jî ez hesab nakim serkeftin çimkû çi xweşiya xwe nîne. Vica heta min şiyayî ez bibim Yekem li kulîja xwe ya zanistên siyasî rastî ez mecbûr bûm desta ji gelek tişta da bihêlim wekî derketinekî digel hevala yan civata deybabê xwe ez gelekî nedirûniştim. Gelek şev ser me de derbas dibûn taybet demê ezmûna rastî xew nebû ji ber xwendin gelekî zehmet bû û ji ber min jî armancek hebû. Vica ez dibêjim heger Kesekî bivê bibê kesekî serkeftî û taybet ji yekeman pêdiviya desta ji gelek tişta da bihêlê tedhiya bike da bigihite wê armancê ewa ku danayî. Belê. Saet ji bo te çawa bû ev serkeftin? Belê, bi navê Xwedê destpêkê silav û rêz ji cenabê te re mamosta Dilbixwîn, ji hemû temaşevan û bînerên kenala Rûdaw spas bo pêdana evê derfetê. Destpêkê mamosta ez em hemû zanin ku jiyana penaberiyê Gelek astengî û berbest hene, taybetî jî jiyana di nav kampa de ku meselan rê teng e yan jî astengiyên çûnûhatinê ji mal bo zankoyê. Lê siraray evan hemû berbest û astengiya elhemdila me karî em vê pilayê ke em dest xwe ve bînin, em van nimreyên bilind bînin û ez bi xwe jî wekî Yasmîn îşaret pê da ku dema ku mirov serkeftî bê, serkeftinekê bi dest ve bênê, bê zehmetî û bê astengî çi tam û xweşî nîne. Dema ku xwendevan serkeftina xwe tênê, digel hebûna wan astengî û berbesta serkeftina li wî demê dibe du serkeftin. Baş e Yasemîn, jiyana min behsa zehmetiyên jiyana li kampan kir. Çi zehmetiyên jiyanê heye li kampê? Li kampê mirov bixwîne bibe yekem. Zehmetiyên sereke di nava kampê de çi ne? Bi rastî em hemî zanin ku di kampa de jiyana di kampa de gelekî bi zehmet e. Çi care em neşin miqarena wê bikin digel jiyana bajêr e. Yanî jiyaneke asayî nîne. Em şin bijin hidû nîne tê de aramî nîne. Gelek cara meselên kehrebê nînin. Yanî gelek astengî hene rastî jiyana li kampa de. Te çima zanistên siyasî hilbijart bi rastî? Yanî keç, çima ez vê pirsê dikim? Keç bêhtir berê xwe didin beşên din yên xwendinê di dema zanîngehê de. Lê keçek biçe zanistên siyasî hilbijêre, bixwîne, yekem derkeve bi rastî cihê meraqê ye. Çi çi tu vî alî ve kişandî? Gelek eger hebîn, yek ji wan giringtirîn egera min dît ku rastî wextê gencê me, qutabiyên me çê Rojava bin çê her kurdekê dîtir bin wextê pileyên bilind dest xwe vetînin li amadeyiyê berê xwe didin hindek kulîjên destnîşankirî wekî pizîşkî, endezyarî, kulîja yasa ev kulîjên berz in yanî. Bes ez dibînim rastî ku çi welat bi Tenê hewceyê nojdara û endezyara û parêzera nîne. Welat hewceyê siyasetmedara ye, hewceyê gelek beşên dîtir in. Ji ber hindê ev e sebebekî an ku egerekî serekî bî ku min berê xwe da beşê siyasetê. Bes ji ber çê wekû jin, wekû keç yanî heger em berê xwe bidine dîroka Kurda em dibînin ku gelek tijî ye ji jinên serkeftî, jinên siyasetmedar. Ji ber hindê ev e tesîr li min kir, min diviya ku ez jî bibim yek ji wan keçên Kurd ew ê ku siyasetê bixwînin û serkeftinê tê de bibînin. Aha, yanî tu dixwazî derbasî nava siyasetê bibî, siyasetê bikî? Yan jî di warê akademîk de, di warê zanistên siyasî yên akademîk de kar bikî? Yan jî bibî keseke siyasetmedar? Rastî her duk bes gelekî min divê ku ez bibim kesekî siyasetmedar. Saet ji bo te çawa ye? Yanî çi çi di siyasetê de bala te kişand ku tu zanistên siyasî bixwînî? Belê mamosta. Belê her yekê ji me ekîd me bêguman me ne heme ji ber xwe ve ev beşe hilbijartiye. Yasmîn meselen layekî meselen femînîzmî hilbijartiye. Eger ez behsa xwe bikim yê min min ji piçûkanî ve her dema ku ez sefayekê bûm qutabxanê de min xwe wek siyasetmedarê dît. Ji ber ku rehmetiyê bavê min her dem temaşayê nûçeya dikir, bultenên exbara dikir, nîqaşatê siyasî dihatine kirin. Ji piştî wê meselen 2011 Şoreşa Sûrî ya Mubarek dest pê kir. Ev e ji gelekî kartêkirin ser me kir ku piştî bi çend sala em meselen me dît ku di serdemê Şoreşa Sûrî de meselen em li Dîmeşqê dijiyan, me ew şer û pevçûn û xwepêşandan û kuştin û topbarankirin û hîsar me dît. Piştî wê jiyana penaberiyê dest pê kir. Lê xala weçerxanê ya ku gelek kartêkirin ser me kir dema ku ez hatim Herêma Kurdistanê, Min serkirdeyên Herêma Kurdistanê dîtin dema ku min temaşayî meselen Kanala Rûdawê dikir, min dît çawa meselen serokên herêmê meselen seredana derveyê welatî dikin yan jî meselen wexta çawa serok û wezîr û serkirdeyên dewleta tên seredana Kurdistanê dikin ji layê etîket û protokolê ve çawa têne pêşwazîkirin. Rastî ev e wisa hêla ku balan bê kişandin. Ji bilî wê jî Ez dibînim ku em li Rojhilata Naverast û li Sûriya û bi taybetî em wek Kurd em gelek mihtacî kewadirên siyasî ne, kewadirên ku em di silkê diplomasî de kar bikin. Ji ber ku em dibînin ku salana bi hezara xwendevan berê xwe didine meselen beşên zanistî wek endezyarî û pizîşkî û beşên yasa û tîqenî. Min dît ku em Kurd gelek mihtac in ku em xwendevan û keçên me berê xwe bidine evî beşî. Fe ez dikarim heza xwe bi êk risteya erebî kurt bikim ku dibêje El însan ibnu bîetihî. Fe eve hemû kartêkirin min kir ku ez vî beşî hilbijêrim. Hûn ê li vir siyasetê bikin yan jî vegerin Rojavayê Kurdistanê Saad ji bo te dipirsim. Rastî mamosta Dilbixwîn em li vê derê li Herêma Kurdistanê ji ber ku ji ber bardoxê ke destûrî û yasayî gelek astengî ber destê me li pêşiya me hene ku em neşên meselen bêne damezrandin yan jî meselen nifayê ji vê bawername xwe wergirin Meselen bibine perlemantar yan jî silkê diplomasî de bi kar bikin. Rastî jî destpêka ku em li bekilorya ez û Yasmîn em derçûn, hînganê jî em spas bo Xwedê em bi yekem derçûn ser astê parêzgeha Dihokê. Rastî li wî demî dema muedelê me gelek bilind bû, em ji yekema bûn. Me dikarîbû herine beşên bilindtir lê bes me ev beşa hez hilbijart. Rastî de jî heta nûke piştî teqerûj jî bûne gelek cara malbat û heval û kesûkarê me gelek cara rexneyên me digirin dibêjin ji ber çi we ev beşe hilbijart, hûn ê piştî derçûnê hûn ê çi karî kin ev ê bawernamê. Lê rastî ême timûha me ne ew e bes piştî salek, du sal, sê salê dî heza me heye rojekê em vegerine Rojavayê Kurdistanê, em vegerine Sûriya, em li Wîzareta Derve ya Sûriya kar bikin, em bibine perlemantar û nûnerên Miletê xwe yê Kurd li Perlemana Sûriya em li silkê diplomasî derve kar bikin yan jî ji bilî layenê ke meselen bo nimûne yê fermî û hikûmî mîrî. Heta em dikarin meselen di ku dibêjin wa merakiz el ebhas we dîrasat el îstratîciya de jî em kar bikin. Yasmîn, zilam hinek jin gazina dikin ez vê ji te bipirsim. Dibêjin zilam rê nadin jinan ku yanî serkirdeyên siyasî bin. Te vê yekê çawa dibînî? Rastiyê ez dibêjim belê ku jin jî dikarê bibê kesekî siyasî wekû zelamî yanî ne kêmtir e ji zelamî belkî dikarê baştir jî ez dibînim baştir siyasetê îdare bike ka çawa jin dikarê bêhtir û baştir ji zelamî malê îdare bike dikarê welatekî jî îdare bike û siyaseta wî welatê jî rêve bibê bi şêweyekî serkeftiyane. Vija ez dibînim ku ev kesên ku rêgirî li jinê digirin bibine kesên siyasetmedar lazim e ev vê hizirê piçekî li vê hizirê vegerin careka dîtir û hizireka baş bikin ku nexêr keç jî û jin jî dikarê bibe keseka siyasetmedar wekî zelamî. Gelekî spas, kêfxweş bûm. Hûn her serkeftî bin di jiyana xwe ya pêş de jî. Du gêncên serkeftî yên yekem Yasemîn Mihemed Hesen û Saed Fehed Elî derçûyên Kolêca Zanistên Siyasî li Duhokê ku yekem derketine li ser asta parêzgeha Duhokê ji Duhokê li gel min bûn. Mala we ava. Zor zor spas.